Դու Փենչենբի Սեհեյվա Հեֆտիա 2025 Դանիմարկա Սերոքատիա Եկիտիա Եվրոպայ Վերգիրտ։ Ev merasim li bajare arhuse pekhat. Ku çalaki siyaset medar, endamen malbata şahe Danmarke ku vi velatide xoşeviste. U hervisa bi pişikdarya hem velatiyan balkişand. Serokatia dorvegera Yekitiya Evropaye, ku her şeş mehançareke dinavbera velatin endam de telidarsistin, ji Polonyaye, ku ji yeke Çileye ve ev post digirt, radesti Danimarka'yı hatkirin. Danimarka'ye dive heyamede jibo Serokatia Sveya dorveger slogana, Evropayeke bihez di cihaneke guherbarde, hilbicartu planen jibo surt kirina stratejiye Evropa'ya peşkeşkir. Velat giringyek mezin di de misoger kirina serswebuna stratejika Evropa'ya divare parastinede. Zedekirina peşbaziye di bazaren cihanide u gihiştina armançen bealibuna karbone heta sala 2005. Her viha, tekoşina li diji koçberiya nekanuni u berfireh kirina Yekitiya Evropa'ya jibo Danimarka'ya dive pozisyonede peşiniyen dinin. Danimarka deve berpirsiyariye diyeke Çileya 2026 ande radesti hükümeta Kibrisen Romayi bike. Serok vezira Danmarkemete Fredriksen diaksiftina swade got? Serdanen hem Serokên Yekîtiya Evropayê û hem jî Serokê Ukraynayê ji bo min şerefek mezîn e. Danimarkayê Serokatiya Yekîtiya Evropayê girtiye serxwe. Ev de di şeş mehen bêde karekî giring be. û em ê rola swê bilîzin da ku Evropayek bîheztir, evletir û kesktir pek bînin. Ji ber ku em bî tevahî li hev dikin ku divê em swê çekdar bikin. Divê Evropa bikaribe swê bîparêze. Ukraynayê surt bike û Rusyayê kels bike. Ev lehî di heman demê de li ser sînorê me yên derveye. Divêm koçberiya ber bi Evropayê ve kontrol bikin ve guhestina kesk bilezînin. Ji bo zarok û çîwanên me û nifşên pêşeroj e. û da ku em ji gaza Putin azad bibin û li dî jî guherîna avhewayê derkevin. Ez jî hemû dîle swê ji Danimarkayê hez dikim. Mêlî vir li ser ve cihê tavî yek ji baştirîn civakên cîhanê ava kiriye. û ez serbilindim ku em ê nîha gavên mezînên din bavêjin. Ez jî Ewropiyekî dilşevatim. Ji ber ku tenê bi Evropayek bîhez, bihevpeymanên bîhez bi cîranên me re em dikarin azadî û evlehiya swê misoger bikin. Ji ber vê yekê ez geşbînim. Ji ber ku em amade ne, ku vê peyvîrê bigirin ser swê. Evropa jî vîsa ye. Ji bo berjevendiya Danimarkayê. Ji bo berjevendiya Evropayê.